Silav û rêz dosta velên hêja ji qenala digerim dibînim dîsa bi were me. Hêvîdar im ku hûn hemû baş bin. Belê hevalin weke her car dîsa li Îtalya Romayê me û ez îro dixwazim di vê vîdeoyê de tiştekî biceribînim. Kama ez ê bikaribim bi 10 euroyan li Îtalya Romayê ez ê karibim rojeke xwe derbas bikim an na bi 10 euroyan em vê yekê pev re bibînin kerem kin em dest pê bikin. Belê hevalên em hatin niha cihê ku yekem em xwarinê jê bistênin yanî cihê ku yekem rawestgeha me em hatin wê dê li gelekî dor hê li vê dê jî divê em bisekinin ta dora me were. Sorry abi. Pasta difiroşin. Pasta çi ye? Makarna ye. Yani not karibici makarna firoş bebe. Buongiorno, ciao. Pomeriggio sono le 5. Sono le 5? Prego. Dica. Che c'è melanzane? Melanzane gricia. Eh? Gricia. Gricia. Allora, mi fa la gricia, grazie. Sì. Ji bo kesekî dagire zê jî dixwazim ha. Mamma mia. Prego, signora. Come si chiama? Io glielo posso pure ordinare. Me- melanzana? Mettere da parte. Questo? Grazie. Griscia. Grazie. Ok, per- questo per favore. Io voglio, sì. Te ne pago una, la signora se la... Ee, Bacanı, Russia. Io pure, io pure vorrei partire in parte. Vî rengî dixine vê avê. Manca Musa servis dikin firoşin. Sì, sì, ma... Che prego? Allora, quale voleva lei? Gricia, grazie. Gricia per il signore. Grazie mille. Makarna stamina derkevin. Belê hevalên me makarna xwesta niha destê min de ye. Min 4 euro û nîv da vê makarnê. Niha jî ma 5 û nîv. Û em ê niha cihekî rûniştinê bigerin. Em karin rehet rehet bixwin. Nava wê de jî mirov dikarî bixwe lê ew der jî gelekî piçûk bû ser linga nexweş e. Niha dixwazim herime cihekî rûniştinê em bikarim wê dê rehet rehet bixwim. Cihekî rûniştinê digerim niha. Hava jî gelekî gelekî germ e. Dikarin li ku de rûnin? Cihekî rûniştinê. Min cihekî kêm zêde rûniştinê dît niha. Belê hevalên makarna me vî rengî ye. Em ê niha biceribînin kama temayê çawa ye. Hmm. Wow. Şu qewlê İtalyanê ve mamma mia. Madonna. Gelekî xweş e Quran. Gelekî bi lezzet bi tehm e. Bacanê reş di tê de ye û sosa wa ya bi xwe ya wa ye û serê jî panîrê wayî parmesan hebû ew jî di nav de ye. Tev de lezzetek gelek xweş didine makarnê. Gelek xweş çêbû destê wa sax bû. Belê hevalno me makarnê xwe xwarin me zikê xwe da berê xweş xweş bû. Niha jî em berê xwe didine dereke din. Ew der jî cihekî xweş e em ê wê de jî tiştekî bixwin kama çi ye em pev re bibînin. Telefonum hatine cihekî şîraniyê difiroşe two size. Li vê de gelek cure tiramisu hene. Fistiq heye, bi karamel heye. Tevlî heve virbiya tufringî heye. Gelek cure hene hem biçûkê wa hene hem yê mezinê wa hene. Em ê niha kê yekê mezin biceribînin nizanim kîjan e biştene. Hemî cem xweşiktir in. Ku hûn jî dizanin tiramisu şîraniyek Îtalya ye yê gelekî nav û deng e li cîhanê jî. Em ê ji navê kê biceribînin. Ez ê ji we ya bi ez ê vê bixwazim ya bi fistiq. Kama tama çawa em biceribînin. Ciao. Vî rengî hundir û de jî gelek çûda hene. Puoi darmi con pistacchio? Grande o piccola? Grande, per favore. Grande. Grazie mille. Quanto costa? 3,50. Ok. Prego. Ev de jî çêk wiha ye, vî rengî ye. Gelek şîrîn e. Grazie. Grazie mille. Ajî em biceribînin. Ciao. Bele heval no. Tiramisu ya me vî rengî ye. Rastî gelekî tiştekî xweşik dixuye rengê wê. Ez dest pê bikim. Wow, gelek xweş e. Fistiq tê de ne ji xwe. Wekî dî jî çikolat heye, çikolata wê heye tê de. Neşa qehwe heye, qehwe lê nica çawa qehweke çawa ye. Temek gelek xweş e. Goreya va de ket dikarin vê jî biceribînin. Dera ku min niha standî two size. Navê vê de two size e. Belê hevalina min niha jî hatine kafeyekê piştî me tiramisu xwar û pasta xwe xwar niha jî ser de jî kafeyekê vexwin. Tasa Dore ye ev der. Ev der jî nêzîkî Pantohonê ye. Kafeyek bi vî rengî ye. Bi rastî jî gelekî xweşik e. Cappuccinoya me jî dîsa bi vî rengî ye. Euro ku sih sent da vê cappuccinoyê. Muşteriyek wiha anî ew jî 70 sentî perê min ê dawî mayî min ev kirî. Jê re dibêjin sfogliatella navê vê şîraniyê û vî awayî min 10 euro xilas kir. Belê heval min niha ji kafeyê derketim cappuccinoya xwe û bere jî şîraniyek xwar û bi temamî 10 euroyê xwe xilas kirin îro. Belê dost û hevalên hêja ez hatim dawiya Vîdeoya îro jî hêvîdar im ku ev vîdeo bi dilê we bê. Me îro çi kir? Me bi 10 euroya me xwe ceriband ka me em bikaribin li Îtalya Romayê çi bixwin çi nexwin. Me rojeke xwe jî derbas kir. Hêvîdar im ku we jî ecibandibe. Ji bîr nekin bibin aboneyê qenalê endamê qenalê û derdora xwe re parve bikin. Şiroveyên xwe binivîsin, rexneyên xwe binivîsin. Kerema xwe vîdeoyên min î dî jî we temaşe nekiribin derbasî wan jî bin temaşe bikin hûn ê jor bibînin. Çep û rastê min jî hûn ê bibînin lînkê wan hûn dikarin Derbasî we bi her du vîdeoyan jî bibin, wan jî temaşe bikin, şiroveyên xwe, rexneyên xwe binivîsin. Heta vîdeoyeke din bimênin xweşiyê de bi xatirê we niha.